Dem baş guhdar û temaşevanên hêja di basê roja îro de li gel we me. Nûçeya danûstandina fermî ya di navbeyna Meclisa Sûriyeyê Demokrat û rejîma Sûriyê de ji aliyê raya giştî ya Kurd ve bi nêzîkahiyek aram hate pêşwazîkirin. Ev danûstandin dê çi kargeriyê li ser erdê li Rojavayê Kurdistanê bike? Diyaloga ku wekî Sûrî-Sûrî tê binavkirin bi pejirandinek navxweyî rû dide yan jî piştgiriyek navneteweyî jî heye? Pêkanîna komîteyên di destê yekem de xizmetguzarî lê piştî wê herweha leşkerî û siyasî tên çi wateyê? Pirs û babetên girêdayî vê babetê û hûrgiliyên din ên girêdayî rewşa siyasî ya Rojavayê Kurdistanê em dê li gel mêvanê Basî Rojê îro hevserokê berê yê Partiya Yekîtiya Demokratîk û endamê Desteya Pêwendiyên Dîplomasiyê TEV-DEM'ê Salih Muslim ji stûdyoya me ya Qamişlo bigirin dest û binirxînin. Silav kek Salih tu bi xêr hatî. Em MSD ragihand ku hevdîtin li gel rejîma Sûriyê bi awayekî fermî li dar ketiye. Dixwazim ji te bizanim kek Salih. Gelo form û naveroka vê civînê çi bû? Belê, silav û rêz ji bo we û ji bo temaşevanên we gişkî. Rast e, 26 ê vê mehê şandek ji Meclisa Sûriya Demokratik çû Şamê li ser vexwendina rejîmê bû û hinek hevdîtin pêk anîn. Ev hevdîtinana ê pir cara yekem e ku şandeke bi vî hawî bi hawakî fermî tê vexwendin ji bo Şamê. Vaya destpêk e bêguman gelek tişt hene. Divê em xweşik zanibin. Yanî belkî vê çûnê hîn hevdu naskirin e ema piştî vê pêvajoyê avakirinê baweriyê heye. Piştî wê hevdîtin bê bêne çêkirin çawa ku belkî ji bo nexşereyeke bê danîn, komîte bêne avakirin. Tiştê ku şande gihandî me heta niha tiştê ku rejîmê yan jî ê hamberî ew kirî bi wek pozîtîf nîşan dan yanî erênî bû. Em hêvî dikin vaye berdewam bike. Wek hûn jî dizanin ji berê de me tim dixwest diyalog hebe, me dixwest ku dayînstandin hebe. Em di wê bawerê de ne ku çareserî pirsgirêkê Sûriyê û aloziyê Sûriyê divê bi destî Sûriyan bê çareserkirin. Ji ber vî hewî ji destpêkê de jî me ti caran xwe nedabû aliyekî û me tim dixwest lê rejîm heta niha ne di wê bawerê de bû. Rejîm tim di bawerê de bû ku kane bi rê û rêbazê leşkerî çareser bike. Ji ber wî hewî jî te dî li Der'a çi kirin, li Şamê çi kirin, li der û dor dîn çi kirin. Hema ku rewş hate gihîşte demekê, Em texmîn dikin yanî zirûfê mewdûî jî hatine çêkirin. Ji ber wî hawî baya gava yekemîn e. Em hêvî dikin berdewam bike û Belê kek Salih. Gavê ji pê re pêvajoyê ji pê re em tişkekî cuda bin. Belê kek Salih beşdariya MSD di civîna li gel rejîmê de di astekî berz de bûye. Gelo ji aliyê rejîmê ve asta beşdariyê çawa bûye? Hate ragihandin ku yanî Delegasyona rejîmê delegasyoneke emnî û hikûmî bûye, ew ast çi bûye ger tu ji me re rabigî? Astê ku ez kanim bibêjim astê tewr bilind bû, ê rêzê yekemîn bû di rejîmê de, ê rêzê yekemîn bû di rejîmê de. Baş e kek Salih nuha hata ragihandin ji aliyê MSD ve ku ev civîn ji alî li ser daxwaza rejîmê pêk hatiye. Berî vê civînê bi çendîn rojan Serokê Sûriyê Beşar Esed ji bo diyalogê li gel Rêveberiya Xweser, li gel MSD, li gel aliyê Kurd yanî hin merc danîbûn. Gelo ev hevdîtin Di çerçoveya wan daxwazên Beşar Esed de li dar ket yan forma ku li dar ket çawa? Em naxwazin li ser wî tiştî bisekinin ji ber Beşar el Esed dema ku axifî ji alîkî de got ku bi me re rû dinin bira rûnin ku rûnanin jî pozîço da xuya kirin. Pozîço pir bi me re nameşe. Ji ber wê hewê em dibên zirûfê mewdûî hatine yanî wextê ku hatine ji bo ku ku ji bo hevdîtinekê ji bo ku merî tiştekî bixwaze ji welatekî re bike ne di bin tehdîdekê de. Em hêvî dikin di wê bawerê de be yanî bêguman em nizanin çi tiştê di paş perdê de hene lê hema derfetê ku hatî di ser Sûriyê de û navnetewî ê hindirîn gişkî dest dide ku merî bi hev re rûne planekê ji bo deynê ji bo Sûriyeke aramî ava bike. Yanî mirov dikarê bibêje ku ev hevdîtina ku li dar ketî bê merc ji aliyê her du aliyan ve û li ser astekî yeksan ku li dar ket. Bele, rast e. Ê me jî gotin te dî got bê şert yanî şertê pêşîn me danadin û şertê pêşîn tune ne. Lê hema tevî wextê ku mufawedat bibin bixwazin ji bo ku çareseriyekê bibînin wê çaxê her kesekî sewabitê xwe hene. Yanî sewabit ne hene, xetê xwe hene, xwestekê xwe hene ê bingehîn in jê dev nayê berdan ew tiştekî dîn in. Û piştre jî yanî hevdîtinê hana ku bibin jî belê me xeber jî ji xelkê re şand, ji dewleta ji dewletan re şand, ji hêzên navnetewî re şand ku em dixwazin va mufawedatê hana ku bibin dibe terefekî sisyan tê de hebe. Va jî usûlê ku mufawedat hene dibe terefekî sisyan wek garantor dibe ku tê de hebe. Kek Salih niha biryara pêkanîna komîteyên komîteyan hatiye standin. Ev komîte destpêkê de weke komîteyên xizmetguzarî têne binavkirin. Her wiha tê gotin ku piştî wê dikarin komîteyên leşkerî û komîteyên siyasî jî pêk werin. Ev yek ji bo rêvebiriya xweser tê çi wateyê? Gelo dê karkeriyeke van komîteyan li ser sîstema struktura rêvebiriya xweser hebe gelo? Bele, yanî wek ku hûn zanin niha mufawedatê aştî ku dikê bêne avakirine ne bi gavekê de dibe û ne bi rûnişkandinekê de dibe. Yanî merhele merhele ne, gav bi gav in, dibe tiştine çêbibin piştre tiştine dîn werine ser. Yanî ewlewiyat hene, tiştine gelekî girîng in, dibe destpêkê bibin, tiştine dîn ê didiyan bibin. Komîtê hana ku çêbibin jî ew komîtana jî gorey nexşerê vê çêbibin. Yanî niha rast e şande got, anî ziman got me li hev kirê ku komîte çêbin. Ema va komîtana bi çi hawî bibin, di çi warî de bibin. Komîtana em zanin ku çêbin komîteyê leşkerî bibin, ê siyasî bibin, ê civakî bibin, ê aborî bibin. Yanî komîte gerek ku pêwîst be belkî bi dehan komîte werin vana gişkî bi navendekê ve girêdayî bin û va jî vê demê bixwaze. Bêguman vana dest pê bikin belkî bi xizmetkar xizmetguzarê dest pê bike belkî jê lê aborî de dest pê bike tiştna bike. Va jî goreyê ku her alî çawa li ser hevdu bikin. Em nizanin yanî bi rastî dike çawa bê anca bi bi hinek rûnişkandinê dîn ku li hevdu rûnin li hevdu bikin ku kanibin wek nexşerê ji xwe re deynin ku nexşerê pêk bînin. Niha di raya giştî de dîtinek jî heye kek Salih ku kontrola van komîteyan gelo bê di destê kê de bê, di destê her du aliyan de be weke rêvebiriya xweser û rejîm yan jî rejîm dê rê jê re vebe ku vegere Rojavayê Kurdistanê kontrola va komîteyan bigire dest. Gelo çerçove wisa ye? Belê em ji alî dîn de nizanin vê kî be. Yanî divê sê teref tê de hebin. Yanî goreyê usûlê mufewedat in. Ji alî me de Meclîsê Sûriya Demokrat e. Yanî wek va komîtê ku çûyî de ji Meclîsê Sûriya Demokrat çûyî. Vê va kesana jî jê bine û di bin kontrolê wan de be. Vê jê re îdarak bê çêkirine, hinek serokatî jê re çêbibe. Yanî Birê ema ji alî dîn de ji alî rejîmê de dike kî were kî ne ew îşê wan e ne îşê me ye. Ji alî dîn de jî bêguman em dixwazin ku terefê sisyan jî hebe. Yanî heta di komîteyan de di deran de dibe terefê sisyan jî ew jî heta çi derece kane çavdêrî bike, kanibe beşdar, kane bi alîkar be. Yanî gelek noqte hene car heye merî disekine nagê kê dibe hinek bi me re bi alîkar bin. Ji bo ku kanibe ji bo ku çareseriyeke bibînin yan jî lihevkirineke ku her di alî jî qebûl bikin nabên karê bike. Piştî daxuyaniya MSD di. Hin madde têne gotin ku di ku rejîmê pêşkeşî MSD kirine. Ew madde 12 madde ne kek Salih. Got wan maddeyan mesela di yekê ji wana de tê gotin ku di radestkirina Reqa û Dêra Zorê de ji rejîmê re pirsgirêk neyê derxistin. Gelo madde ne wisa di civînê de bi rastî li ser hatine axivt? Na, ti madde wiha pêşkêş nebûne ji aliyê rejîmê de û tiştek jî bi detaya nehatiye nîqaşkirine. Yanî meseleyê teslîmkirinê jî tune ne. Yanî ji ber van meclisa bi xwe jî bê ku bi meclisê Raqê bişêwire, ê Tabqa bişêwire, ê Minbicê bişêwire. Vana gişkî meclisê sivîl in, vana gişkî divê beşdarê xwe tê de hebin. Yanî yek nikane hema rûnê we tiştana li cem xwe bike bê ku xeberê meclisan jî hebe. Belê gelo delegasyona MSD ku di hevdîtinan de amade bûyî ew hîs wergirtiye kek Salih ku rejîm bi awayekî cidî, bi awayekî pozîtîf xwe nêzîkî statuya ku li Rojavayê Kurdistanê li Bakurê Sûriye heye jî dike. Belê ji xwe tiştê ku gotî got pozîtîf bûye. Yanî ji ber tiştê ku hatî daxuyakirin jî gotî sîstemê nenavendî qebûl dike yanî lamerkezî. Îcar lamerkezî bi xwe jî gelek rengê xwe hene, çeşîtê xwe hene. Belkî ema ku wextê di destpêkê de qebûl dike mana xwe siba ku di neqşerê de bû di hevdîtinê hane ku di pê re çêbûyî wê çaxê Tefasîl jî vê bêne bawer kir, yanî bêne lihevkirin e texmîn dikim. Hema bi tabî îmacê ku niha dest xistî pozîtîf bûye. Belê, medyaya erebî ev hevdîtin bi awayekî girtiye dest de. Hin rojnameyên erebî dinivîsînin ku Rêveberiya Xweser yek ji sedemên sereke ku li gel rejîmê danûstandin pêk anîn, Bêbaweriya wê bi Amerîka bûye. Rastiya vê yekê heye gelo kek Salih? Na, rastiya xwe tune ne. Ji ber yanî em em di wê bawerê de ne yan em dixwazin dilê me dixwaze ku her kesî ku niha di Sûriyê re eleqedar e dixwaze bira dewletê mezin Sûriye be yanî bînê Rûsya be Amerîka be yan jî hêzên navnetewî bin vana gişkî gerek bi alîkar bin. Ji ber heşt sal ne îcar Sûrî bûye yanî bûye bi rastî alozî gihîştiye derecake kes tehmûl nake gişkî dixwazin çareseriyeke jê re bibînin. Îcar ji ber wê awê gişkî xeberdar in yanî me ji kesî ve neşartê tiştê ku me kirî çûyê. Hema em xwedî îradeyê xwe ne yanî tabî me ne ne ji bo xatirê kesî kiriye û me ne jî ji kesî îzin xwestiye. Me pêwîstê ye va tişta ji bo me jî baş e, ji bo Sûriyê pêşerojê jî baş e. Ji bo wê awê me gotê erê û me kirê jî. Te dî bemberê jî dianî ziman. Yanî ne ku me ji nişkêv de gotê ye, ji berê de jî me anî ziman e me gotê em ji bo hîwarê, ji bo diyalogê em amade ne û hîro jî va tişta pêk te. Em texmîn dikin her kesekî ku bi rastî aramî ji bo Sûriyê dixwaze gerek e jê memnûn be ji vî tiştê. Kek Salih te anî ziman ku berî ku ev diyalog dest pê bike we hin alî agahdar kirine gelo nêzîkahiya hêzên hevpeymanan bi taybetî ya Amerîkayê her wiha hêzên din ên navdewletî ji bo diyaloga ku niha hûn weke Sûrî Sûrî bi nav dikin çawa dinirxînin? Bele heta niha kesî tiştekî negatîf negotiye. Yanî xeberdar in jî kesî negotê ne baş e û ne baş dikin û gişkî jî me nas dikin. Yanî ji destpêkê de dayîn standinê me bi Rûsyayê re hebû, bi Amerîka re hebû, bi hêzên navnetewî re hebûn. Yanî ew zanin ku biryarê me siyasî ne destkî de, biryarê me siyasî em bi xwe distînin, rêvebiriya me hê distînin. Ji bo wî hewî ez texmîn dikim vê rêz bigirine ji vê biryarê re. Belê piştî daxuyaniya MSD bêguman aliyên din ên Rojavayê Kurdistanê jî aliyekî giring Encumena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê destnîşan kir ku sîwanekî navneteweyî ger ji va danûstandinan re hebe dikarê kargeriyekî bandorekî erênîtir bike. Nêzîkahiya we ji vê helwestê re çi ye kek Salih? Belê, ji xwe yanî meselê ku li Sûriyê îro aram be, alozî çareser bibe, her kesî Sûriyê dibe pê re eleqedar be, ji bo çareserî ne ji bo kesekî tenê. Yanî heta şandê me ku çûyî ne Kurd bi tenê bûn, Kurd bûn, Ereb bûn, Siryanî bûn. Îcar ji ber wê ew ne em ji Kurdan dixwazin. Çi hêzê ku heyî yan ku bi rastî aramî li Sûriyê dixwazine, gerek e bi alîkar be ji bo aramî çêbibe û bi rizayê her kesî be. Yanî her kes ku bi alîkar be baş e. Belê her wiha pêvajoyek nivîsandina destûra nû ya Sûriyê hem di warê navxweyê hem di warê navneteweyî de jî birêve diçe. Hin aliyên Kurd, Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê di qada navneteweyî de di çerçoveya opozisyonê de jî dê beşdarî nivîsandina destûra nû bibe. Kek Salah gel Kurd yek alî di van prosesan de cih bigirin gelo berhemên wê jî dê zêdetir encamê xwe nedin li gora Bahveriya. Belê niha kesên Kurd hene, di nav wir de jî hene, di nêv şandê rejîmê de jî hene. Ema kes Kurdî ku bi nasnameyê xwe tevê bûyî tune ne. Ji ber wê hewî em dibêjin çi kesî hanê ku ne bi nasnameyê Kurd bi xwe tevê nebûyî û bi xwestekê Kurdan, bi temsîlê Kurdan bi xwe temsîl nebûyî, Ew biryarê ku derkevin yan zagonê ku bêne dayîn me girê nade. Waya aşkere em dibêjin em dîsa jî dibêjin. Yanî kesekî bi nasnameyê kurdî dibe tevê bibine yan bê wê hawî ne qebûl e. Yan hîro em ji destpêkê de wek hûn zanin ji dixwaze bira Soçî be jî, di berî Soçî jî, di piştî Soçî jî, di Cinêvê de jî heta niha kes bi nasnameyê kurdî tevê nebûye. Ema yek di nav şande de heye ew Temsîlê Kurdan, nasnameyê Kurdiyan temsîl nake. Yan jî yekî di nêv şandê rejîmî de heye ew jî temsîlê Kurdan nake. Belê bi ser vê Em dixwazin bi nasnameyê tevê bibin. Belê bi ser vê yekê de jî ger diyalogek di navbeyna aliyên Kurdî de li Rojavayê Kurdistanê li Bakurê Sûriyeyê de dest pê bike. Di van helkeftinên navxweyî yên çareseriyê Diyaloga Sûrî-Sûrî bê her wiha di peywendiyên navneteweyî de jî bê gelo ji Kurdan re baş nabe kek Salih. Ji ber ku di nav Kurdan de herdem bîr û ramanekî wisa heye, Kurd li gel rejîmê jî dikarin rûnin lê di nav xwe de nikarin rûnin. Ji bo çi wisa rû dide? Niha barqasa aliyên Kurdî hene derî li pêş kesî nehatiye girtine. Her kes xebatê xwe dike, belkî hinek dixwazin rikberê bikin yan dixwaze tevî sîstemê bibin ew mesela ke dîne. Meclisê Sûriya Demokratîk Partiyê Kurdî gişkî tê de ne. Gişkî tê de hene. Ê Erebî jî tê de hene, ê Suryanî jî tê de hene, gî temsîl dikin. Ji ber wê hewê ez di bawerê min de ku çi hebe li hundir Rojava em kanin bikin. Yanî kesî ku heta niha bi dûr xistiye ew belkî sûcê xwe ye. Yanî kesî ku dîsa jî dixwaze tevê bibe rê jê re vekirî ye. Dixwaze beşdar bibe, diyalogê bibe. Partiyê Kurdan îro bi dehan partiyê Kurdî li hundir Sûriyê hene xebatê xwe dikine. Karê xwe dikine, xebata xwe dikine. Hinek di tevî sîstemê de ne, hinek li hember sîstemê ne ew li ser wana dimîne. Yanî ema xebatê siyasî dikin, serbest in. Belê. Kek Salih Rêvebiriya Xweser xwe wekî sîstemekî demokratîk û gelerî bi nav dike. Di van rojên dawî de rejîma Sûriyeyê tê gotin ku dikare operasyonekê hemberî Idlibê pêk bîne. Ji aliyê Rêvebiriya Xweser te bi xwe jî destnîşan kiriye ku hûn dikarin di operasyonekî wisa de cih bigirin. Gelo destkeftiyek operasyonekî wisa ji bo Kurdan dikare çi be û piştgiriyeke gelerî ê Kurdî ji bo beşdariya operasyonekî wisa ya Rêvebiriya Xweser heye gelo? Belê, tedî ji berê de jî em dibêjin yanî wek Kurdê Rojava, wek pêkhateyên Rojava em parçek ji Sûriyê ne, me ti caran negotî em xwe cuda bikin yan me cuda li xwe nêrê. Û terorîzmê yanî nava kesên hane li Idlibê ku li wê derê ne vana gişkî berê şerî me kirine. Yanî li Serîkanê şerî me kirine, li Kobanê şerî me kirine, li Reqê şerî me kirine, li. Li dêrê şerê me kirin û heta hinek ji wan ê DAIŞ'ê ne ê hana ku riyê xwe çişkekî kin kirine çûne wê dere di bin ale dê hin dîn di alê xwe guhêrine. Yani bûne gişkî terorîst in. Îca em dibînin çi terorîstî hane ku li hundirî Sûriyê hebe ew ê çaxe têkoşînê li dijî terorîzmê barê stê me ye jî. Ama û ji alî dîn de jî yanî Idlib jî û Efrînê jî bi hev ve girêdayî ne. Yanî gelek ji ba terorîstê hane ku em dibêjin hîro li hundirî Efrînê jî şer dikine. Û heta niha gelê me dikujine, talan dikine, dişewitîne. Yanî hîn heta niha jî nesekîne. Belê min dixwest min dixwest ez werime wê pirsê kek. Belê. Yanî Kek Salih min dixwest ez werime ser wê pirsê. Nuha behsa beşdariya operasyona di Idlibê de te kir nuha. Gelo rewşa Efrînê çi dibe? Nuha Efrîn bajarekî Rojavayê Kurdistanê ku niha di rewşa dagîrkirinê de ye. Gelo rejîma Sûriyê bi xwe jî dikarê helwestekî werbigirê ji bo yanî operasyonek yan jî wergirtina Efrînê ku dîse di çerçoveya korîdora Kurdî de cihê xwe bigire? Belê ez dixwazim yanî axaftina xwe bere temam bikim. Niha Efrîn bi xwe birîna me ye. Yanî va birîna me demeke zûtir em dixwazin va birîna derman be. Û ew jî ji alîkî de jî bi Idlibê ve girêdaye. Lê ez dixwazim nuqtayeke bêjim. Em bi xwe ne zilamê kesî ne di bin emrî kesî de ne. Wextê ku em dikê herin li Idlibê jî şer bikin, li kêlekê kesî şer bikin yan li Efrînê şer bikin, Bêguman vê şert û mercê me jî hebin. Yanî em ji ku de dest pê bikin, em çawa şer bikin, em çi bikin, berî wê, piştî wê, em dikê piştî ku me şer kir em dikê çawa bikin. Yanî hema her kes nikane bi destê me bigire yala meş em herine şer em jî pê re her birivin herin. Ji ber wê ew yanî rast e em amade ne û barê istê me ye û erka me ye û heta niha jî çalakî ê şervanê ê Efrînê heta niha berdewam dike rast e. Îcar dibe dîsa jî wextê ku merî şerekî bike tew kêm dibe planeke me re nebe, dibe lihevkirineke me re nebe ku merî çawa bike çawa neke. Îcar ji ber wê awê hîn heta na ez dibim belkî yanî zûtir ew e û ji alekî de ji alî dîn de jî hîn bîtir meselê leşkerî ne. Yanî eceb niha meselen hêzên Sûriyeyê Demokratîk eceb heta çi derece amade ne çiqas kanin bikin. Ev va tişta gişkî dibe nîqaş li ser bibe û piştî wê Biryar jî vê Hêzên Sûriya Demokrat be. Kek Salih di rewşa navneteweyî de jî tê gotin ku nêzîkahiyek di navbeyna pozîsyona Rûsya û Amerîka de rû daye, di hindûrê de hin diyalog rû didin. Gelo rewşa Sûriye hûn wekî TEV-DEM'ê Dibînin ku ber bi çareseriyekê ve diçe, Sûriye ev aloziya ku di nav de bûye hêdî hêdî ew girêk vedibe. Belê ji xwe yanî astê ku gihîştê gihîştê ber bi çareserê. Dare bes îcara tiştê hane tewre girtina zihniyetê xwe nehate guhertina. Yanî zihniyetê ku ku hîn heta na bi fikrê wan bê ku bi rê û rêbazê leşkerî bi zorê û bi lêdanê û bi mezikanê tiştan bi dest xwe xîne mesele nevaye. Niha ê hindir û ê derve jî her kes gihîştê wê bawerê ku Sûrî venagere nabe Sûriyê bere. Sûriyeke nû dibe were avakirin. Ama li ser çi esasî bê avakirin? Ê me proja me heye. Em zanin di mêjî me de heye ku em kanibin Sûriyeke pêşerojê çawa dibînin. Lê hîn heta niha rejîm eceb gihîştêkê nehîştêkê ye. Em di wê bawerê de ne ku rejîm bi rastî ku çiqasa bixwaze mêjî xwe biguhere, zihniyetê xwe biguhere û çiqasa ku ber bi demokrasiyê were qebûl bike ku va gelana bi hev re jiyan bikin, bi hev re qederê xwe deynin, bi hev re pêşerojê xwe resim bikin wê çaxê em kanin tev kanin hîn çareserî bê nêziktir bibe. Belê. Kek Salih ji bo Rojhilatê Firatê gelo Amerîka tu helwesteke ku diyar kirî û ji aliyê we ve ew helwest hatî zanîn heye gelo? Na kesî tiştek ji me re negotiye. Tiştê ku têne gotin, ragihandin tiştê ku têne kirine ji bo me yanî Rojhilatê Ferat yan bi Rojavayê Ferat ere ne li cem me tune ne. Yanî Rojava gişkî Rojava ye. Heta Efrînê gişkî Rojava ye. Û gişkî jî bi ser hev ve ye. Em hîro parçek ji Rojavayê Kurdistanê hatiye dagirkerine ji ber Tirkan ve û tiştekî dî ne barê istî me ye. Lê hema ji alî me de kesî tiştek negotiye wela Rojhilatî Furatê ve wiha be, Rojava wiha bibe. Ew ê ji xwe re ew dibên herêmên nifûz ku ji xwe wana li hev di para Belê kek ew dervayê me yanî ji me re ew ne pêwîst e. Belê kek Salih ez dê me pirsa xwe yî dawî ku bi awayekî kurt tu bikaribî ji me re zelal bike. Ji axaftinê te ez dikarim wê yekê fêm bikim ku rejîm bi şêweyê xwe yî îro bi awayekî leşkerî nikare vegere Rojavayê Kurdistanê, Bakurê Sûriyê. Ez nikam bibêjim vê vegere lê venegere lê ez em kefîlê xwe ne wekîlê xwe ne yanî ê me kes bixwaze bi hevpeymanekê em li hevdo bikin vegerin hevdu qebûl bikin meclis hene ê herêmî hene meclisê ê ê Iraqa heye ê Minbicê heye ê Tabqa heye meclisê me hene ku tiştek li hevkirinek çêbibe we çaxê merî dike tev jiyan bike. Yan ku bixwaze tiştekî neke û bixwaze bi zorê were, bi darî zorê were, wê çaxê tiştê ku ji me tê xwestin em jî berxwedanê bikin. Yanî berxwedanê hema bi ser kevin bi ser nekevin ew mesela ke dîn e lê hema amadekariyê me ji berxwedanê re jî hene heta niha. Belê. Spas Salih Muslim, endamê Desteya Dîplomasiyê TEV-DEM'ê û hevserokê berî PYD ku ji stûdyoya me yê Qamişlo Tilgel. Silav û rêz, serkeftin bê ji we re. Spas xweş. Temaşevanên hêja em hatin dawiya bernameya îro ya Basî Roj heta bernameyek din a Basî Roj.